Ji hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyên Tirkiyeyê tenê 10 rojmane. Di hilbijartinan de dengên Kurdan bi taybetî ji bo serokkomariyê yek alîkerin. Vê girîngiyê wiha kiriye partiyên siyasî giraniya xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Hev seroka HDP Perwîn Buldan ku dibin navê Partiya Çap a Kesk de beşdarî hilbijartinan dibin, roja sêyê Gulanê li navçeya Xunûsê ser bi parêzgeha Erzurum'a Bakurê Kurdistanê bû. Yeşil Sol Parti'nin 100 milletvekiliyle Êdî nepêkane ku Partiya Çapa Kesk li parlamentoyê kêmtir ji 100 parlamenteran bi dest bixe, ji ber ku rewş û atmosfera heyî diyar e. Bi jin, zarok, kal û pîran, bi Tirk, Kurd, Elewî û Sunniyan li vî welatî hemû kesên ku li hember wan cudakarî hatiye kirin, zilim lê hatiye kirin, rûbirûyî zext û tundutijiyê bûne biryara xwe dane. olanlar, zulme uğrayanlar, baskıya ve şiddete maruz kalanlar kararını vermiş. Cîgirê serokê AK Partiye Binalî Yıldırım jî li bajarê cîranê Erzurumê li Mûşa Bakurê Kurdistanê bû. Yıldırım hevpeymaniya millet bi wê yekê tohmetbar kir ku PKK piştevaniya wan dike. Niye demiyorsunuz? Bizim sizin Hin çima nabêjin pêwîstiya me bi dengê wenî ne we xwîna bi hezaran mirovan rijandiye. Pêwîstiya me bi dengê wenî ne. Hin nikarin bibêjin ji ber ku hin rêhevalin. ilacımız yok. Niye demiyorsunuz? Serokê CHP û berbijêrê hevpeymaniya millet Kemal Kılıçdaroğlu jî roja sêşemê li parêzgehên Agirî û Wanê yên Bakurê Kurdistanê di mîtîng saz kirin. û beşek ji dengderên Partiya Çapa Kesk YSP jî bi alên xwe beşdar bûn ku partiya wan biryar daye bo serokkomariyê piştevaniyê Kılıçdaroğlu bike. Ama ordu nerede bilmiyorduk. Şimdi bu güzel